Endamı komiteye reveber APKK duran kalkan, di bernameya taybeta televizyona medya haberi de bi berfrehi erdheş, encamen erdheşi u bexemiya destilatariya faşista AKP MHP'ya jbu erdheşi nırxant. Despeke kezen de erdheşi de jiyana xoş dest dana bi bir ani u jbirindaran reji şifa xoest. Duran kalkan bi bir xist ku erdheş bu sedema kereseteke mezin. Herema ku erdheş le pek hatiye heremeke ku nüfusa Arab, Kurd u Türk le gelek bi tevgere. Qada ka wusaye ku nufusa Kurd ya heri dinamik le dijî û heman demê dijî serdest e. Ev yek bi awayekî zelal hat dîtin. Tişta piştî erdhejê qewmî, rûyê rast ê destilata faşîst a AKP MHP derxist holê. Bi têkoşîna li dijî encamên giran ên erdhejê em dikarin azadiyê bi dest bixin. Nêzîkatiya rast teqez ev e. Bi duran kalkan derbarê encamên giran ên erdhejê de jî got, ji ber ku li gorî erdhejê tedbîr nehatin girtin, keraseteke bi vî awayî mezin rûda. Sujdar ne erdheje, sujdar ewin ku jiyaneke li gorî erdheje ava nekirine. Derd keve holê ku erdhej tê zanîn. Tê zanîn ku ev herem herema erdheje ye. Tevî vê jî li van hereman vî awayî avahî li ser hev hatine lêkirin. Ji bo rantê çavên xwe li her tiştî girtine. Helbet erdhej keraseteke xwezayî ye. Lê jiyaneke ku li gorî erdheje nehatiye avakirin, bû sedema vê encama mezin. Em nikarin rê li ber erdhejê bigirin û em nikarin bibêjin çima erdhej çêbûye jî. Lê dikarîbûn rê li ber encamên wiha mezin bigirin, dikarîbûn jiyaneke li gorî erdhejê ava bikin. Derbarê encamên siyasiyên erdhejê de jî duran kalkan got, erdhej rûpoşên wan daxist xwarê. Rastiyan derxist holê, rêveberiya me ji destpêkê ve giraniya vê rewşê zanî bû û daxuyaniyên xwe jî li gorî vê yekê da. Bang li gel kir ku piştgirî bidin hev û bang li aliyên şoreşger û demokratîk kir ku seferber bibin. Rêxistina me ji bo ku zêdetir hêza xwe seferber bike bê çalakîbûnê ragihand û li gorî wê jî nêzîkatiya me dewam dike, gelê me ji bo vê yekê seferber bûye. Endamê komîteya revebera PKK duran kalkan bi berdewamî balkişan ser helwesta Erdoğana derbarê erdhejê de. Erdoğan di nava telaşê de ye ku bi belavkirina pereh, heqaret û tehdîdê ser sûcên xwe bigire. Bi beralîkirina Devlet Bahçelî jî bi awayekî wê vî sûcê xwe girantir bike. Vî awayî wê erdhejê jî ji xwe re weke lutfê Xwedê bikar bîne û temenê desthilata xwe dirêj bike. Divê ev firsend neyê dayîn. Duran kalkan ji gel jî xwest ku guhdarî li van astengiyên faşîzma AKP MHP neke. Ew kesên ku li van bajaran bi vî awayî kom bûne neçin aliyên ku AKP MHP dixwaze, divê biçin gundan. Hin malbat dibêjin em naxwazin gundên xwe terk bikin. Teqez ev rast e. Divê civaka gund dest ji ax û warê xwe bernede. Dikarin jiyaneke ewle ji xwe re ava bikin. Ji xwe divê wiha bêjî, divê em vî ruhê hevgirtinê veguherîn bîrewerî û rêxistin bûyînê.